Desteya Tenduristiya Bakur û Jilatê Sûriyê ji ber belavbûna nenormal ya Covid-19 rewşa awarte radgihîne. Di prêskonferansekê de got li bajarê Qamişloyê 12 vê mehê hat li darxistin. Desteya Tenduristiya ya Bakur û Jilatê Sûriyê diyar kir got herêm ber bi rewşeke felaket ya tenduristiyê diçe. Sûriya amûmen Bakur û Rojhilata Sûriyê rastî êrişeka dijwara pêla siyem ya koronavirusê dibe ku bi awayekî lezgîn korona li herêmê belav dibe û kesên ku pê keftine temen piçûkin jî. Hejmara kesên van heyaman jiyana xwe ji dest dayine ji ber virusê zêde dibin. Di prêskonferansê de hevserokê Desteya Tenduristiya ya Bakur û Jilatê Sûriyê Diktor Ciwan Mustafa bang li rêxistina saxlemiyê ya navneteweyî kir got yekser destwerdana rewşa herêma Bakur û Jilatê Sûriyê bike. نحن في هيئة الصحة Desteya Tenduristiya Bakur û Rojhilata Sûriyê karî bi dirêjehiya salekê de dike û bi alîkariya rêxistiyên warê tenduristî û saziyê nêfneteweyî ji bo ku rê li belavebûna virusa korona bigirin. Diktor Mustafa bal kişand ser kêmbûna derfetên di destê rêveberiya xweser de got ew nema karibe rê li ber vîrusê bigire li Bakurê Sûriyê. ولكن اليوم Îro roj ji ber derfetên lawaz ji bo rêgirtinê li virusa koronayê em gihiştina qonaxek pir metirsîdar û rewş ber bi felaketê de diçe. Hejmara vegiran her bilind dibe û em nikarin rê li pêş belavebûna virusê bigirin. Hêjaya bîbîrxistinê ya got rêveberiya xweser di şeşê vê mehê de qedexeya çûn û hatina giştî ragihand li ser sê bajaran got di 12 vê mehê de bidawî bû lê ji ber rêjeya bilind ya pêketiyên pêla nû ya Covid-19 şaneya krîzê ya rêveberiya xweser dema qedexeya giştî dirêj kir û li ser seranserî herêma Bakur û Jilatê Sûriyê ragihand. Li gorî Desteya Saxlemiyê got heya dîroka 11 vê mehê hejmara pêketên koronayê li Bakurê û Jilatê Sûriyê gihiştiya 12,236 kesan. Ji wan 1365 kes baş bûne û 422 kes jiyana xwe ji dest dane. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.